دەمەیەک لە دەرهێنەر و نویسکار لینا خاندنەرە ئەو لە دەرهێنەرە فیلمن هالیوود ناچە. بووینا فیلم چێکەرێک ژنیان لە هۆلیوودەیە gelek dijware ev gelek zelal e li gor min ev difikirin ku jin nepirzanane an ku jin nikarin setek filmê rêve bibin wisa xwe ya dike ku ji ber misilmantiyê jî ew şansek nadin me an ku rîskek mezin nagirin. Malbata Xan ji Hindistanê hatine. Li zanîngehê wê hizra gelek karan kir lê biryar da bibe derhênera filman. Ev yek bû cihê rexneyên tund di nav civaka wê de. Dema ku min dest pê kir gelempêriya civata Başûrê Asyayê min rexnekirin bo ku çima ez dikevim nava karek wisa bêaqil. Wê bi berdewamî kar kir ji bo xewna xwe û karî bû filmê xwe yê yekem diriz bike bi navê Tiger Hunter. Filmê Tiger Hunter di sala 2017 da hat pexişkirin ku filmekê komîdî ye li ser penaberin ji Hindistanê tên Əmerîka. Xan dibêje serkeftina film hiç civaka wê matmayê be. Xwe ya dike ku kesên ji Başûrê Asyayê an ku misilman bawer nakin ku çîrokên me xwediyê qîmetek giring e. û ji ber vê yekê jî dema ku tu bêjî o tu zanî filan kes ji filan şîrketê mirovek spî got ku ev filmek gelek baş e. Ev dem hema çavên wan ve dibe û wekî kêfa wan tê. Xan da zanîn ku çîroka film û demê pexşkirina wî sedema serkeftinê bû. Qedeqekirina rêwîtiya bo misilmanan hema piştî çêkirina filmê min pêk hat. Tiger Hunter bû nexşeka giring dikare Lîna Xan de. Xan dibêje ew ê bi berdewamî vî karî bike di nav Hollywood û ew ê bi merc û hizrin xwe karê xwe bike. Ez ji karê xwe hez dikim, ez hês dikim ku tiştek bi qîmet dikim. Karê min gelek bi kêf e. Ez jinek bawerkarim jî. Xan niha li ser berhemeka komêdî kar dike û her wesa filmekê taybet ji bo Disney.